برای تماشاوانین هیجار لگور بریاره دادگاه بلندا ترکیه دی چالاکی وینه ده بکارانینا آلا کردستانی نتوانه نایواته بانگشیا کجک و پکک لسر ویم جاری هفکاری من آزاد آلتون لگل منه دم باش آزاد ev biryara girin ku li Tirkiye hatî wergirtin îrojî tê çiwatê agahdariyan ji te werbigirim azad bawerim mêvanê te jî heye fermo azad. Belê rast Cemal mêvanê min jî heye ez ê piştî bîste gidin mêvanê xwe jî vexwînim ser ekranê lê ew agahiyên ku berî hate behsa wê kirin belê. Ya rastî dibe wekî biryareke emsal li Tirkiye ku di dîroka xwe de belkî jî yekem car biryareke viya wê hatiye ragirtin. Paşeroja biryarên di vî warî de ên ku ji aliyê dadgehên Tirkiye ve hatine ragirtin nayê zanîn halê hazir lê belê em wisa çavere lê dikin ku di derbarê bi taybetî rewadîtina ala Kurdistanê piştî vê biryara dadgeha duyemîn ya Sizaya Wanê û her wiha piştî biryara îsnafê ya dadgeha Herêmiya Erzurumê wekî biryareke emsalê wê were dîtin çi welatiyên Kurdistanê werin li bajarekî Tirkiye bixwazin ala Kurdistanê li stêya xwe bipêçin wê kes nikare be li dijî wan dozan bide destpêkirin ne tenê ji bo welatiyên Kurdistanê Kurdên li Tirkiye jî çi welatiyên cîhanê jî bixwazin li Tirkiye dikarin bi ala Kurdistanê hem li ser malperên civakî parve bikin hem jî dikarin li gel xwe bigerînin û çalakiyan de jî dikarin di vî warî de bikar bînin ku di heman demê de dadgeh di vî warî de dibêje ev al nayê wateya propagandaya terorê yan jî bi taybetî wekî hevkariya PKK û KCT ev yek jî bi awekî xeta sor hatiye destnîşankirin ji aliyê dadgehê ve ku di heman demê de Cemal di nava biryara dadgeha Sizaya Dîmîn ya Wanê de behsa dîroka Kurdistanê tê kirin behsa Cenabê Serok Mesûd Barzanî tê kirin her wiha biryarên ku li Ingilistanê ên ji bo bi taybetî Kurdistanê hatine ragirtin behsa wan tê kirin û her wiha behsa revebûna ala Kurdistanê tê kirin ku ji aliyê Iraqê dewleta Iraqê ve bi awekî fermî bi şêweyê federasyonê hatiye nas kirin û her wiha di qada navdewletî de jî ev al wekî ala federasyona Herêma Kurdistanê hatiye nas kirin bi vî awayî vekirî destnîşan dike ku tu carî ji ber vê yekê tu kes nikare were zadan ji bo ku propagandaya terorê dike ji ber ala ku hatiye parvekirin yan jî di çalakiyan de hatiye bi taybetî destnîşankirin belê em ê agahiyên berfirehtir ji Osman Taşdemir parêzerê vê doza ala Kurdistanê ku vê proseyê li Wanê dest pê kiribû îro jî li Stenbolê encama vê yekê bo çepemeniyê ra gand em agahiyên berfirehtir em ê jê wergirin kekê Osman merhaba hûn bixêr hatin em dixwazin we hindekî bi vî alî de bînin em dixwazin ji we fêr bin dost kengî te vekirin we jî berî niha gotê xwe daye bikî gelek caran ala Kurdistanê bû cihê nîqaşê li Tirkiye jî li gel ku ji aliyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ve wekî fer pêşwazîkirin jî di serdana Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî de rêl ber nîqaşan vekiribû heta doz buna vekirin de belê ev doza îro tê çiwatê û hindekî jî hûn dikarin behsa serboriya dozê ku di sala 2016 de vebûbû ji me re bikin ev biryar tê çiwatê ji aliyê hukukî ve berî her tiştî ev biryareke girîng e ji ber ku Tirkiyeyê ev biryar heta niha yani wekî ku min dîtiye ji 5 sala parêzeriye dikim û gelek hevpîşê êmiş hene bi wan re jî gelek axivî ez nikarim bêjim ya yekemîn yan jî ya yekta ye lê belê bi xwe biryareke gelek acayip û girîng e yani acîbeyî ji ber yasa û mahkemeyên Tirkiye ya rast tiştekî acîbayî tê ditine ji ber ku weke qanûnî yasayî tu astengek li hember ala Kurdistanê yan jî Serokwezîrê Kurdistanê yan jî Serokê Kurdistanê nîne yani çawa ku şansölyeya Almanan dikare bêvê derê em dikarin pesên inawî bikin pesên wê bidin her wisa Almanek dikare mala xwe da yan jî ber baca xwe ala xwe berz bike bilin bike çawa ku ev ne problem be bo Kurdistaniyê jî ya rast ev yani tu astengeke yasayî tune yani ev biryar tê wê watê kesek dikare li mal xwe bê alî êdî piştî vê biryara dadgehê jî dar debike bêtirs bêxof yani ez pêşî besa yasaya dikim yasayî tu asteng nîne lê belê mehkeme de ne problem hene kêşe hene hine mehkeme veya weke suç qebûl dikin
و به PKK و گریددن هر چی قصد PKK هم بری و عالی بیجی و تشتین دنیان سیاسی تده هبنج او نه مسئله منه لبله به PKK و تین گریدن گله کشی حیانها جزا گرتن و درجه او جزا کشاندن. Belê xwe dûr de jî tiştê ku bala me dikişîne mahkemê sernavek vekiriye. Belê. Di biryara xwe de. Gotiye divê ala Kurdistanê rêveberiya Herêma Kurdistanê bi PKK û KCD ve yek newe nirxandin. او Ki rewaye aliyek jî aliyê terorê ye. Yani ev biryar ji aliyê tu biryarên biviya wî hatibûne ragirtin. Yani li gel ku wek biryarên siyasî têne dîtin jî we jî berîn ha behsa wê kir biryarên derbarê ala Kurdistanê de ev biryar jî wekî biryareke siyasî an hukukî ku hatiye ragirtin jî بريارك نسياسي بريارك حقوقية جبركو حاكم ديروكا كردستان باشوردك انغو ديروكا ريفبريا هرم كردستان دك جا سالا 1991 يكد بلاس بيكن حتى 2005 يعني ريفراندوم 2005 جدبه وبس ديروكا ودردك بس سازين ودردك بس تيكوشنا لباشوري كردستان دك ودبجه افدر جيكي فدرية غريداي عراقية وعرب وترك ملتين رسن ان عراقينا جبرويجي دبجي يكي باكوري يعني جيكي جيكي دن دكاره پسنه سروكي وانا سمبولي وانا آلا وانا بده و افتش امن كارن وكا سوج قبول بكن جبركو ياسايا دا هر سا ده هفيمان ناونتوي ده افتش نه جای جزایه یعنی نه جیه جزا کرنه destpêka dozê de ev ala Kurdistanê wekî propaganda dinjaliyê dadgeh ne şaş müvekkili min Ahmet Kınay arkeolojik civan ve heja او کس yani بسك ناخن دجي سياسة PKK'ye muhalif هجي لجال ويجي سردوزگریه وانه هرچند افتش مثلا آشکارا بیجی بر بچاو بیجی قبول نکه و حتی بیجیم بلکه نویسان یعنی توییتا نخوینه جی تنه کلمه کی یعنی پیوه کی دنیا رو دعوه سر نوی PKK تیوکرین لیاو کس مخالف PKK'ye وقتی زانو که فؤاد önен جبر bir mesele ceza girt lise eğer şaş nebim Latif Epi Özdemir bek ceza girt mesele hemen mesele جبر ve ev bir yer mühime Belê ez naxwe vegerme ser wê bi kurtasî jî tibaseyekî serdozgeriya Komariya Wanê ısrar dibêje ev propaganda PKK dike. hatta Lê belê propagandeke PKK nîne bi temamî parvekirina ala Kurdistanê heye. Çima serdozgerar meselê PKK ve girê de bi taybet ala Kurdistanê. Yani az nikarim perseveye hukuki bidim jiber ev ne tişeki hukukiye ev tişta hineki gori prosese yani 2014'dan 13'dan virda hineki Kurdên li Tirkiye bi sempati li başûr dinêrin programê wana seyr dikin bi wan re radibin bi wan re rûdinên televizyonên başûr gelek tên seyr kirin û weke ku yani ew ji tenê fikrê min e ferkek min hukukî nîne ez weke parêzer derî xeber nadim Lê dixwazin hinekî rê li ber van tiştan bigirin. Yani netice dernakeve kes ji vana cezayê jî nagire. Çünkü gorî yasayên Tirkiye yani peymanên navdewletî ne ciyê cezayê lê belê dîsa jî dava ve dikin. Belê. Naxwe ji vir pêda em dikarin bi kurtasî bêjî her kesek dikare bi ala Kurdistanê bi awekî serbest û azad li bajarekî Tirkiye alê veke û her wiha di heman demê de li ser perên civakî jî parve bike bi awekî hukukî li pêşberî vê tu asteng tu ne ye. Rast. Sedîset rast. Belê. Gelek spas dikin kekê belê Cemal wek niha parêzerê doza ala Kurdistanê jî ku behsa wê kir Ömer Taşdemir êdî her kesek di vî warî de dikare bi awekî serbest û azad ki belê jî esas serbest û azad bû lê belê ji ber wek tu jî dizanî rûdanên siyasî proseyên krîtîk gelek caran ala Kurdistanê ji aliyê dadgehan ve di vî warî de bi awekî nerewa dihate nirxandin lê belê ev biryara dadgeha Wanê û her wiha ya dadgeha Herêma Erzurumê kir ku ji Ewropê de êdî revabûna ala Kurdistanê bi awekî giştî li hemû bajarên Tirkiyeyê were pesendkirin ku bi her kes Belê gelekî spas hevkarê min Azad Altun her wiha spas bo Osman Taşdelen mêvanê tê parêzer jî.